Mesîhiyên Komalgeha Kwanê li Qeza Amediyê daxwazê ji misilmanan dikin erdên wan bo bihêne zivrandin. Misilman jî daxwazê ji hikûmetê dikin zêdetir harîkar bîtin da ku bişên erdê mesîhiyan bo bizivrînin. Pitir ji 40 salan e li komalgeha Kanê Mesîhî û Bisilman bi hev re dijîn û bi neret de erdê evê komalgehê Mesîhiyan e. Li rejêma Be'es piştî gundên ser bi qeza Amêdiyê wêran kirîn xelkê wan gunda li vê komalgehê akincî kirin û li çend salên borî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar da her xêzaneka Bisilman li vê komalgehê bi parçeka erdî û 18 milyon dînaran qerebû bikin da ku erdê Mesîhiyan çûl bikin û berdewam Mesîhî jî fişarê li ser Bisilmanan dikin ji bo çûlkirina erdê wan a. Li di heman dem de Bisilman jî diyar dikin ku ji ber xirabiya cihên bi wan re hatîne dan û kêmiya wî kujmey û berdewamiya qeyranan di şiyanên wan de nînin niha wan avayên xwe çûl bikin. Yo yekê eger ew e ku hikûmeta me erdê daye me û pore jî daye me 18 milyon. Bes ew erdê wan daye me kê çi tişta nayêtin. Heta vê govê me 20 û tiştek 24 pênc xaniyên nav ava kirî. Me hêj tawaf nekirî em xirol qestelê twê tîne de şûlê xwe pê dikin. Xwedê fala ve çor pênc cara ku gote me hindekê orînin yê bênê robine ji vêrê. Ew jî bêne me vê twîn biçin û em jî neşin çîn. Xwedê me gozinda me ew e. Heta nike porê daya me porê me kêm e û em neşên çi tişta pê ava keyin û qit'êt me her wasa wekî gotî av tê tê em neşênê ava keyin û erê wala gelek gelek em eve berî çend roj eve sê çar cara hatine def me. Bi derkevin û navêt me yê nivêsî û nizamê çi lê bikin û her bênekî tiştekî dibêjine me. Hikûmetê gote me dê hewe qerebû kên. Dê hewe terhîl kê vê komelgê û dê hewe qerebû kên. Me jî gote boş e mişkilin neke me qerebû ken qerebûya ku wasa bê ku çareseriya me bihête kirin. Qerebûya me welê kê kêne 18 milyon. Wekî van menteqê de evê ovê hikûmetê ve hem ev jî kira wez'ekî am wasa hesab kirû û 18 milyon bi me donin. Ewan 18 milyonu 15 hindek ku wergirtin hindek ku ji hemî wergirtin hindek ku jî vê 3 milyonê wanê moy. Ew jî nik hikûmetê ew jî wê porenî nebidin. Poçet adî done me, poçet adîl boniyo çelkê da me çi xidemot û xizmetguzarî lê nînin. Û kêr ova donkênê jî no bikin. Belkî em jî ekû dibêjin tezexima mirova kefte ser erdê wan û îz'aca wan jî tê kirin. Ew wan jî heqê xwe yê heye gozinê bikin. Ew jî bêjin em hîn bûn çin. Em jî gozinê li hikûmetê dikin. Hikûmetê ev mewzû'ê yê hêla helwîstî heta vê govê çareseriya me nekiriye. Mesîhî dixwazin ku erdê wan yê mawê çendîn salan destê Bisilman de dubare lê wan bizivirînin û herwesa Bisilman jî hez dikin ku layenên peywendîdar pitir harîkariya wan bikin da ku bişên parçên xwe yê erdî ava bikin û erdê Mesîhiyan jî çol bikin. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Komalgeha.